Carek din jî guhdar temaşevanên Orkêş FM me berê xwe daye bajarê Qamişlo. Hin pirs û bersivên me hene. Kesê ku bersiva pirsê me bide diyariya xwe niya yekemîn wê ji Radya Orkêş FM ya Amûdê werbigire. Diyariya xwe niya duyemîn jî wê ji welatên cangîr yên hilbirînên avaker werbigire. Diyariya xwe niya sêyemîn jî wê ji kampaniya Rohilat Elo ya zeytûnan ya ku li ser riya Kornîş dikeve wê werbigire. Bi hev re em derbas bin. Kar te nas bikî? Tê çima min nas bikî? Em ê te nas bikin pêşbirk misabeqeyê me te bire bixîne. Baş qazî biçû belkî tişkî zindano. Na na tê nas bikin. Ji Qamişlo te pirs bikin? Ez ji Amûdê me. Ji Amûdê? Te tê Qamişlo çi? Walla em tsewiqin. Em ji xwe li Xirada digerin. Baş ez ê pirsekê bikim ger te bersiva pirsan da ez ê diyariyekê te dim. Amade yî? İnşallah. Mesaheta Efrîn çi qey sê? Walla ji ez wilo nizanim. Ez nizanim mesaheta çi qasê. Gazê xeyareta te dim. 1485 li 1487 we li 1486. Cewaba ewil. Cewaba ewil çi bû? 1800 mîle. Hezar? Te çi got qiyas ez nizanim. Şev cewaba ewil got got 1461 we li 1485 we li 1486. Yalla hezore ye 1800 manatayê. Gelek spas te. Em jî kêf xweş bûn bi we. Saeta we xweş. Ciwan bêre. Hela hebîbî. Navê te? Xalid. Qamişloyê ne? Ha. Ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem ke. Ger te bersiva pirsan da ez ê diyariyekê. Yalla. Efrîn mesaheta yê 1483 wele 1486 wele 1485. Xeyr el umûrî ewsetuha. 86. 86؟ 1486. Tu متأكد ya؟ Na wala ez ne متأكد im bes ya ya wesat me ixtiyar kir. 86 ya wekî din. Na 86. متأكد e؟ Ne متأكد im bes me ew ixtiyar kir. Em tekîda te dixwazin vê tu Ne متأكد متأكد be. im bes me ew ixtiyar kir. Wekî din xweşik fikir. Xilas cewab ew e. 86 wele 84 wele 85. Çar. Xelas. Xilas. Gelek spas dikim. Ser çava. Ya hela. Ka destpêkê me nas bikin. Merheba ji te re. Ala ser çava xwe. Em karin te nas bikin? Ez dilgeş. Ji Qamişlo ye. A ji Qamişlo. Ka pirsekê ji Qamişlo ji te bikim. Tu Mihemed Şêxo nas dikine? A qenç. Ew ji ku ye? Mihemed Şêxo ez em mehel miya. Ez em ji Qamişlo ye. Ji Qamişlo ye. Ji kîjan gundî ye? La gundî rexê Ka ez ê xeyarata bi te dim. Bêje kerem be. Girdîwan. Erê. Wela Gerbawî. Erê. Wela Xecokê. Xecokê. Tu متأكد e? Ne girdîwanî. Xecokê ya. Xecokê ye. Belê rast e, tu me qise kir. Sax bê. Ew ji Xecokê ye. Ji Xecokê ya. Di nehê adara sala 1989 jî wefat kir. Wefat kiriye. Pîroz be. Sax bê. Diyariya te ji wê şadiya Orkê Şefêm ji Amûdê be. Saat xweş. Hela te xweş. Saat xweş. Merheba ji we re. Ehlen ve sehlen. Çawa ne? Baş, sağ olun. Ka xelkê li sikê te nas bikin. Eh, Siham. Te? Şaha. Keça te? Ah, Baş e. Hûn ji Qamişlo ne? Ah. Berê we ji sikê hûn çi dikirin? Xwedê xirad û mirada ji zarokar dikirin. Ê de ez ê pirsekê ji we her du ew bikim. Kî cewaba rast da wê diyariyekê bide. Mesaheta Efrîn. Ez ê xeyarata bo dim. Xeyara yekê dibêje 1480 1485 milî 1486 milî. Ez bê 1406 ez bê. Tu çi dibêjî? Nizayim ji pênc. Beroka ya ew bê. Şeş. Sana xwe da nakeve. Na na. Baş e. Pîroz be. Sax bê Rabbî. Serket. Diyariya te jî wê ji kampaniya Rohilat Elo Erê. ya zeytûna bi ser riya Kornîş e. Ev jî diyariya te ye. Careke din jî pîroz be. Ji we re jî pîroz be saeta we xweş. Karin te nas bikin? Ez ji Hêman im. Baş. Navê te? Mihemed Xêr Hemze. Ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem bik. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te dim. Destpêkê tu Kurdistan nas kir çend perçe ye? Çar in. Baş e. Navê wan çi ne? Navê wan Roj Rojava. Rojava. Û Rojhilat. Rojhilat. Bakur. Başûr Bakur. Baş. Pirsa min jî ne ev e. Pirsa min bê çi? Di kîjan salê de Kurdistan bû çar perçe? Xwedê wî çaxî ez çi ser bêjim yani ez nehate bîra. Ez ê xeyara te bidim. Di 16 eyara sala 1916 wala di 16 eyara sala 1917 wala di 16 eyara sala 1918 bala xwe bide weşî min got 16 dûra 17 dûra 18. Ya bara 18 be. Na na ez çi dije ser bêjim. 16 Ha 17 17 wala 18 17 Ya خلاص لك كده Ya 17 17 ولا 17 بو. 17 يا 18 يا 16 والله يا 17 يا 18 ما تبي رامي يعني. بقى كسر يا كمي خالو Ya bara 18 be. خلاص اه قالك سفاش بوتا صعب خذ السراجي خذ قوتي بس. ساعات خوش صعب صعب صعب. چاوي Başım sağ olun. بناسك Kisra Ahmet. شقام شلوية Kamışlığımı. باشا جوي روشة ترشاوي باشا Elhamdülillah başım. دەستپێکت ناس کە کوردستان چەند پارچەیە San çağır parçayı. باشە پارچەیە چنن Bakır, Başur, Rojhilat, Rojava. Rojhilat, Rojava. Pirsa me ez ji werim û dora kis pirsa xwe bikim. Kengî û kijan salê de bû çar qisim. Kardeş ittifakiyat saykis biko. Baş. Di ittifaqiya Sykes-Picot tamam? Di 16 eyara sala 1915 Vay, wala di 16 di wala Şazlı. Tabii rasen go 16. متأكدة؟ Şazlı. اتفاقية Razan. سايكس-بيكو ev اتفاقیانê di navbera Brîtanya û Fransa bi muwafeqa Rûsya ji bo ku dewleta Osmanî binxîne ji ber ku dewleta Osmanî dagirkerê Kurdistanê bû. Ji ber wê Kurdistan bû çar perçe. Gelek spas ji bo te. Çava. Pîroz be. Saet Ber ava ser ket. xweş. Diyariya te jî weş welat cengî be. Saet xweş. Saat. Belê guhdar temaşevanên Orkêş FM li vê derê em xeleka pêşbirka Orkêş FM ya meha Remezanê li bajarê Qamişlo nava sûkê bajarê Qamişlo bi dawî dikin. Careke din jî em pirsê xwe ji we re bînin ser ziman û bersiva wan jî. Pirsa me niya yekê Kurdistan kengî bû çar perçe di sala 1916 di 16 meha pênca de Kurdistan bû çar perçe di navbera Brîtanya û Fransa bi muwafeqa Rûsya ji ber vê yekê jî Kurdistan bû çar perçe. Pirsa me niya duyemîn jî mesaheta Efrîn çi qeyseyê 1486 Pirsa me niya sêyemîn jî Hunermendê Nemir Mihemed Şêxoş kîjan gundiye ji gundê Xecokê yê ji bajarê Qamişlo ye. Li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Bi me re bin ta roja şemiyê di sûkeke dî, di taxeke dî nava bajarên Qamişlo bî nava xêr û xweşiyê de dem baş.